Ziman ayetê Xweda ne ku li ser xêrê xeber de ji bo mirovahiyê hêz e. Ziman îbadet e ku ji rêya xêrê derê pir fesad e, neyar e. Ziman hebûn e. Ziman hebûna gel e. Ji bo mirova pênûsa bê boyax e. Ziman mirov bi xwe ye. Tivinga bê barût û bê gule ye. Ziman çand e, pirtûka bê xet û bê boyax e. Ziman huner e, di navbera mirovan de peymana bê mor e. Ziman çand e, wêje ye, hebûna wî ji bo me benderiha hebûn e. Ziman helbest e, stran e, geh li ser evînî, geh li ser jînî. Ziman.